Li gor pîvanê kesê gi dinivîsînin yanî min ji emrekî biçûk bi. Ez gelekî a gi ba xweş tê bîra min sifê 11 de bûm. Li Amûdê li medresa Zenûbiya wê çaxê belavokê partiya datin gerandin. Lê wek em zanin jî gelekî bi dizî bû, gelekî tirs hebû. Yanî rejîma Be'es em giş zanin her wiha em îro zanin bê bê çiqwa bê çiqwa xelk Yanî di tirsê de bûn. Ve wê çaxê min tiştên wilo wek ana bi erebî em jê re dibên xatîre min dinivîsand. Ne helbest, ez nizanim helbestê binivîsînim. Xatîre bû bêtir wilo ser welat û hestê welatparêzî û mero. Yanî li gor wî emrê xwe. Navê wê belavoka jî Edebil Qediyê bû a partî bû. Êg min didanê ji bo tê di biweşînin ku bi navê xwe yî raste nedime em tirsin yanî xas yanî keç bêtir tirs ser wan hebûn ji xorta. Fa wilo navek kêfan bi gilkî jê re dihat navê Roksana. Min di bin navê Roksana datanî. Dûr em ew nav li keçika xwe kir ana qîza min navê Roksana yê. Wek ji te re bêjim yanî bêtir tiştê ser welat ser çemê welat, ser kaniyê welat, ser çiyayê welat. Bêtir gi çawa navê Kurdistan li ber me dihat gotin çiya dihatin bîra me. Yani ev ketî ketî xwîna merovê Kurd ki tiştek çiya tişkî gelkî mezin jê re tînin bîra wî. Dibêjin pişta Kurda çiyayê wî tenê yê. Belkî rast e lê Em bi îro em girêdin, ne em dibînin îro miletin jî li pişta me hene. Ne bes çiya tenê gi em rokê birevin em tê di şer bikin. Na îro merov li pişta me hene û merovê me kurd bi xwe îro pişta hevdû ne.